دنگê çîrokê, her kes û dengek bi wan xweş tê. Her kes û tiştek bi wan xweş tê. Yê min jî çîrok û dengê çîrokê bi min xweş e. Ji xwe li gorî min hemû deng ji çîrokê dizên. Di çîrokê de li cîhanên cuda û cihêreng rastêm. Bi xwendin û guhdarkirinê re di guhê min dibe xwişîna çeman, qêrina teyr û qulingan, qebqeba kevan û dibînim ku hespên miradan di çîrokan de dibezin. Bi dengê şerê egîdan û nalîna dîrokê di çîrokê de ji vê dinyayê û ji vê demê vediqetim û derim. Dibim şahid ku tîna evîna dilê evîndaran xwe jê berdide nav dilê jiyanê. Serê wê nêşînim. Hemû hêlên jiyanê ji çîrokê diherike. Lê her çi qasî niha guhê min li dengê çîrokê be jî dengekî din tê min. Dengê ku bi saya salan bûye xwediyê xwe û şêwazek nermik tê guhê min. Deng di guhê min de dike pistepist û dibêje: teqez ew ê biqewime, heger xwe berda be dil li mêjî û rih xwe re cih veqetandibe hatibe zimên, ya jî carekê hatibe nivîsandin ew ê biqewime. Tew ku hat nivîsandin êdî çû, xelasî jê tune ye ew ê were ci. Bi nivîsê re ji xwediyê xwe vediqete dibe xwediyê xwe û ruhekî din. Ji ber ku di nivîsandinê de ji nav dil, ruh û mêjiyekî bihêvî û hin xeman vemişte. Dibe xwediyê xwe û derbekî xwediyê xwe û ruhekî loma ew ê bigêje cihê xwe. Ew li nav şaneyan jiyanê belav dibe û li benda roj û saetê xwe dimîne ku biqewime. Deng pir ji kûr tê. Em herdû jî, ez û deng, em di nav tevgerekê de ne. Ew dixwaze sewta xwe bigihîne min ku ez di wateya tiştê tê gotin de serwext bibim. Ez jî bi heman hisê tevdigerim û dixwazim deng qenc were min da ku xweş fêm bikim. Wek ji dem û devranekî gelekî kevn û ji kûraniyê ber bi jor ve derdikeve û heta ku tê digihêje min diweste. Hema dibihîzim wê gavê naxwazim ku pel jî bilive û dengê wê li vê di navbera min û vî dengî keve. Deng tê û îcar dibêje ev çîrok ya bajarê te ye, ev çîrok levra li vî bajarî roh ketiye. Çima tu lê bê xwedî dernakevî û nagihînî nivîşên dû xwe? Çima tu bi vî zimanê hûngivîn nahûnî û dirbê wê lê venagerînî? Nola yek li hember min be dibêjin: çîroka çi, tu qala çi dikî? Deng dibêje: ez ê niha hêdî ji te re bibêjim. Xwe didim benda bê ka ew ê çi ji min re bibêje. Lê deng dihere: guhê min lê ye, li bendê me ku li min vegere. Ti babekî, bi mereq xwe didim benda ku bi paş ve were. Nayê û min xemgîn dike. Hewl dibînim ku tiştek bi qumaşekî hatiye pêçan û li ber min e. Ji ku hat û çawa bû nizanim. Pêre dîsa wî dengî ku ez lê bende bûm dibihîzim ew deng bi hilmiçiqandin tê min û dibêje: tişta di nav qumêş de pêçayî ye pirtûkek e. Min nêrî ku ez ê nikaribim heta dawiyê dengê xwe bigihînim te û di guhê te de bibêjim, hilma min têra min nake û diçike. Ji dêvla wê, ji bona demekê pir kurt ez vê pirtûka ku çîrok jê zaye û heman çîrok bi nivîskî tê de heye didim te. Beyî ku deng ji xwe bînim, xwe dirêjî qumêş dikim. Qumaşekî nermik û şayîk e. Girêkên wê vedikim, rast e, ji nav vî qumaşê nermik û şayîk pirtûkek derdikeve. Ji her halê vê pirtûkê ve xuya ye ku gelekî kevn e. Pirtûka ku nizanim bê ka ji kîjan dewr û devranê vemaye.
چه به چه مقصد و هیویه ده چه قاس دمیدن نویسیه چند کسان دستی خود دایا رو پلنگ وی لحف قلپاندنه و خندنه لسر ماسه لبر منه و به تشتکی وی نزانم لپیش چاوه منه لیدنرم جنوب راهلمه رانا هلمه گلو ونکم بخوینم یا نا ده ناف بری ده لبندم کو او دنگ بگازیا من و وره و تشتکی جمن را بیجه لینا دنگ نای ازاویتم ناف دنیای که او خوژه کشاند وی گاوه ببر بای دنگی کی و ببر هیزا مراقی کتمه راد هیلم پرتوکا کو من جناف قمش ترخسته بو و دانی بو سر ماسیا برخواه نزانم چما اول دلو ببوم بکار راه هیلمه یا نا جیکی وک من را اف فرسندک و نکوه دست وک اوی دناف دستین من ده هور ببه وازی نما کاربم بخوینم پر هیدیکا رو پلین ویل هفت قلبینم حیسک غریب و عجیب من را آواد به بیکو وقتی ده سر را درباس بکم همو رو دنیم و خواندوانین دلاجی دکم شریکا وی سراخواه و جوار را وی پیرتوکا کون که جناف قماشه که نرمک و شایک در کتیه دخوینم اره ناخوازم که او تنه ببه پارا من وجه بپار نهل بهلم وکو هنجی دبینن لروپل عول وساده نویسه لیبلی تو لو دانیل حتی وقت داویه وان پیوان وشیره پرتوکا مور بکه اوه گلکی کس لی بکولن و زانین زیده بکه خویای موراوی جزو و بویه تشتا کلمن دکه و خواندنه